Ê me em zaten dine Akdenizê em dine Dem Partiyê zaten. Em dibêjin bila partiya me ser bikeve ji destê wa derkeve dîsa wek berê dîsa em bizanin ku destê me gelê me vê dê zehf e. Em bi partiya xwe re ne. Partiya xwe nî kurmancî. Yek ê ku miletê xwe ne ne rast bi îmana wî tune ye. Bê oya xwe bi xwe din mê bidin xwe başka kesek tune çare tune dem partîsî ye. Ne di xwe jî zaten ew ne ew ne ji me ne ew ne ji ummeta Muhammed in jî ew. Û em ê oya xwe bidin xwe û heçê nedê xwe bênamûs e û ew. Navê wê çi ye? Ha navê navê ku çi ye? Navê Kurdistan e. Dem dema me ye. Dem Partî partiya me ye, zimanê me ye. Dem Partî hema ser sirê me bibese ji me re. Xwedî ji ber çavê me yê me dizanî çi hane yê me ser ne ser menfîetê ye pişkî manevî de yare wê me heye. Heta kurmancê me ku ji me re ji xwe re xayîn bin em ê li paş bimînin. Gerek e pêşî yekbûn me re hebe. Paşbûn di nava dilê me de hebe. Hizkirin, hizkirina welatê xwe, hizkirina însanê xwe. Kes ûyê xwe nafiroşe. Ez rastî dibîjim. Ez gelek qarşiyê ûy firotinê me. Hûn ne xwên be, hûn gelê xwe re rast be. Hez kirim em Kurd qazanc kin. Ez rastiya xwe dibêjim. Ez hez kirim em Kurd qazanc kin, ne wilo e? Tiştê ne rast nîme tu nînî îşila xwe tu Xwedê, Xwedê bikî îşila ev qazan bike em ser bikevî îşila. Wela kî çi bêje bila bêje ez yê xwe seht kim ez rayê xwe bidim xwe e nadim ti kesê. La ew ew pîrek û zilamik heye ew ê me ne. Dem Dem Partî.